Civaka şehîdan civaka herî bi nirx e, ku ji lehengên ku rewanên xwe bi dudilî feda kirin ji bona gaştina azadî, serxwebûn û pêşketina mirovahiyê di seranserî dîrokê de hatiye avakirin. Şehîd Bawer yek ji wan lehengan e ku can û rihê xwe feda kir ji bona azadiya welatê xwe. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Bawer, nav û paşnav Mihemed Emîn Elî, navê dê Fersê, navê bav Ezîz, cih û dîroka ji dayik bûnê Dirbêsiyê gundê Selam sala 1973. Dîroka tevlîbûnê 26 ê ma şeşa sala 1991. Cih û dîroka şehadetê Kerboran sala 1993. Ji bo ku em bêtir li ser jiyana şehîd Bawer nas bikin, Grûpa Aktîv ya Dirbêsiyê FM serdana malbata wî kir. Navê min Firsa, Firsa Eyo ye. Ez ca şehîd bawer im. Yarê bi Xwedê Hema ku çav li hevala diket difiriya. Per û behs jê re çêdibû. Digot ille ez herim. Yadê tu çûçkê, yadê qurbanê got na ez ê herim. Ji min re wer nebê. Ji kêfa wî dihat û qey nisîbê wî çû. Erê wele. Pir xweş bû yadê ez ca ez navên pirsê ez ca şehîd bawer im. Pir kêfa wî ji zarokan re dihat, ji hevalan re dihat, ji stîqê wî re dihat. Xelkê gişî jê hez dikir, feqîr bûn zarokê min giş feqîr bûn yadê. Ne teşqelçî bûn, ne rokê wan û keskî şer dikir ne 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 na wele. Dihat derzê xwe hey çavî wî derzê wî de bû derzê xwe dikitiband û cixarakê ji xwe diçû nav hevalê xwe jî vedigeriya yanî exlaqê wan pir xweş bûn yanî zarokê me feqîr bûn erê. Kêfa wî ji kurmanciyê re dihat hema çawa çavê xwe vekir Çavê xwe berevî heval dihatin cem me, kêfa wî ji wan di xizmeta wan dikir, kêfa wî dihat çekê xwe dida hevala, wele yabo kêfa wî giş vî hawîr dihat. Em ji berê tev hevala bûn, heval heval ji me nediqetiyan, em ji wan re baş bûn, kêfa me ji wan dihat, me cî didan wan, zarokê min çekê xwe li wan dikirê. Me xwarin didan wan, kêfa me gelkî ji wan dihat yadê ji partiya me, ji qewmîtiya me re. Erê wele. Bi Xwedê niza ez te dî dê tarîx marîx e 91 de tev hevala bû. Erê û hevalî wî meşiyan êvarî me pal da heval hatin ba wî kirin got yadê ya bo dev xatirê we ez ê herim wele. Min got yabo ba li vir jî kar dibi yabo hema li vir kar bike ruhê min. Got na. Got yadê min kiriye hêvî û mî ez ê bigêm karwanê mezlûm û egîd. Got tê serê xwe rake dengekî sê dengê bilîrî bilind bilîrî tê bê va ez ê dayika şehîd îşellah. Eva jî peyva wî û xatir ji min xwest hat riyê min û riyê barê xwe û meşiya. Bi kêf û bi henek te got qey dike her dawetê. Kêfa wî ji hevala re dihat got em ê herin şer yadê, em ê welatê xwe bistînin yadê û le erê yadê heyranê. Kêfa wî gelkî ji qewmiyetiya wî re dihat yadê. Zarokê min yabo ruhê wan bi min re bû. Erê wele ji bo wî ez negiriyam hema min serê xwe danî ser hesnê text min dey nekir. Min got bira dilê Hemed Emîn xera nebe bira her ser oxira xwe. Erê wele min got dilê Hemed Emîn nahêlim bira her ser oxira xwe her ser qewmîtiya xwe. Çergi çû carkê du cara te dî. Mektûbê wî dihatin û jê pê mektûbê wî qut bû. Ê qey wê çaxê şehîd ket keskî ji me re nedigot. Bi Xwedê silav tê şandin, digot em baş in, em rihet in, em bi kêf in, hûn li xwe miqate bin, em ê îşela welatê xwe bistînin û em şopa serokê xwe bigirin, em ji Evdela Ocalan neçêtir in û qewmîtiya me yê em nekin, ê di nekin, ê di nekin ma wê kî ji me re bike? Ev pey meyvana dikir. Erê wan. Dibên şehîd namirin û îşela em li pêş şopa wan in û qewmîtiya me yê em li pêş şehîdên xwe ne. Navê min Emîna yî û ez xwe Mihemed Emîn im û birê min cahil bû hîn cahil bû di nav wan de bû û ji wan re hez dikir û baqil bû û zane bû cîranê xwe rê birê xwe rê xwehê xwe rê yanî ehl bû dixwest ki derkevê Yanî gelkî ji me hez dikir, zêde hez dikir. Û Xwedê war em çola bûn dihat cem me jî, war war etûl li cem me bû. Dihat yanî digot ji xwe xwe hez dikin, ez ji birê xwe hez dikim. Yanî çûn û hatinayê hebû, zêde ji me hez dikir. Ortayê hevalî xweş bû, te çû medresê hevalî xweş bû, ji hevalê xwe xweş bû, hevalî jê xweş bû. Yanî zêde zêde henûn bû. Yanî zêde gelkî ji me hez dikir. Êre feqîra bû. Belkî feqîra bû. Yanî ne herekî tu çik tune bû. Feqîr bû. Zarokê re bi mezina re biçûka re henûn bû. Çûn û hatina wî yanî zêde girkî feqîra bû. Medresa xwe hez dikir. Heya sefê hefta xwend. Medresa jê hatî bû. Medresa xwe jê hatî bû. Şatir bû. Ew jî bi hevala re bû. Çûn û hatina wî bi hevala re bû. Kêfa wî dihat. Yanî digot ez ê bi hevala re bim me got tu zan ser kêfa te. Vereqe ji xwe derkeve, her bi hevala re bigere. Yanî zêde ji hevala hez dikir. Bi Xwedê ez nizam çi kar dikir. Ez nizam te yanî ez ne li cem wan bûm, ez zû derketime. Nizam ka hevala çi kar dikir ez nizanim. Îla welleh ez nizam ka ça de Elîfî ser wan ez nizanim welleh. Ay çûn hat nayê hevala re hebû tey Elîfê dirabû canan digot wela waye Hemed Emîn yanî cem hevala yî yanî bi dan û stenda wan. Digot bi hevalê xwe hez dike yanî çûn û hatina wî adizî nedikir. Hay me jê tune bû. Hema carekê nişka gola wa çûm meşiya. Ez ne li cem wan bûm. Ez çûm cem wan gola wa Hemed Mîn meşiya çû. Û ha çend cara ji min pirsî dikir û digot mektûbî tê. Me gişe hez dikir. Yanî çûn û hatinayê zêde dihat cem me. Dihat cem me. Diçû cem xwe hê mînî din. Yanî zêde hez dikir. Rehmetiyê bavê min hez dikir. Ji camê. Ji gişa hez dikir welleh. Henûn bû. Henûn gelkî henûn bû. Ê misteada me sor. Cahil bû çaxê me qeymîş nedikirê pê kar mar bike. Nav hevala de bû, wê çaxê cahil bû. Qey emrî 15 sal bû derket. Ê şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire. Û di ber wetenê xwe de, di ber hevalê xwe de em dixwazin yanî serê me bilind elhemdulillah. Hevalê wan wek hevalê xwe.